Navê te çi? Navê min Bawer e. Navê te Bawer e? Erê Bawer. Hûn, ez, hûn, Kurdin. Ew, Kurdin. Ya çend roj hestem bira zanî. Ew lawik tu birayê xwe tên birayê wî ye ku rapê wî ye. Biro ew birayê te kî ye? Azad li ku ye? Azad bipirse. Azad. Em dereng man. Saat çi ye? Saat 8 kêm 5 deqiye. Wow! Filmê me saat 8 de ye. Ez li ku ye? Azad li ku ye? Ya Azad li ku ye? Saat çi? Soza me heye nehat. Erê welleyê ya saat 8 sinema dest pê dike, film dest pê dike lo. Weza jî nabe ya. Em ê çawa bikin? Spas birêm spas. 5 deqe mema. Espas. Erê welleyê. Mem çi bikin? Em jê ve xwe nem hêviyayî bin. Telefona bikim. Telefon bike. 05 22 روش باش از روش باش Azad روش باش kurut li ku ye? Fondikarin mesajı ki jimra bihêlin ez ê li we bigerim. Çi? Mesajê wî ye. Kuro! Em li qehwe ne? Benda te ne? Film dest pê dike saat 8. Ku ye? Disa derek mayî bilêt cem te ne kuro ku ye? Aha mesaj ne? Kuro em benda te ne ha? Qehwe kiraka sinema tu ne em derê ne? Te bigre belki ew bigere. Ta Ew zanî ku em li qehwêne. ma sozame hebû. Yani ew zanî ku em li qehwêne. Mesaj şan jê go. Em li qehwêne lê em nizanin Azad li ku ye. Na. Ne li male? Nizanim li ku ye. Tu ji kutê mal ne bû? Ji malda ne bû? Ez nizanim soza me li vira. Yem şozem bi vira bolê ka tu ne disa dereng me ya her dem war dike ha. Çend cara em soz didin hevdû qed tu car soza xan nagre. Rast e. Dereng e. Ha? Kamêzeke. Xalq dikeve hundir. Dikeve hundur. Film dest pê dike. Em ê çawa bikin ya li ku ye ya? Hah, ve saat 8. Em çi bikin? Saat 8 film dest pê kir. Sinemaya. Ne yapacağım? Azad deren katiye, Bawer deren katiye. Ben de bana... Kuru... Em li bende Azadin li film nel benda me. Bisa telefonun ser. Ne dixwe? Evet. Alo. Bawer. Ha Azad. Belê belê. Kuru tulu kuy. Kuru ez li sînemayê me hûn li ku ne? Lav deren meke emcili sinemaya ne? Kuru film dest pê kir werin. Azad li sinemaya ye. Lan kuru küçük sinemaya çima tane binin. Rojdacı cemine. Te got em li sînemayê ne ez we nabînim. Tu deradı ki ma emci tane binin. Tu küçük sinemayı. Ew jî li sinemaya ye. Kuru ez li sînemayê me sînema heval. Sinema çi? Sînema heval li Amedê. Tılın mali. Kuru sînema heval. Male? Azad li male? Ne mali? Kuru sînema heval Bawer. Ha, Azad nel male. Ha sinema haval. Erê. Emci bu derine çima tane binin. İçime ez we nabînim. Kuru ka benerim ha dibine ya dibe sinema ya ujateli sinema ya. Kuru zû film dest pê kir zû werin. Bilet cemtene. Eme çava bikin. Erê ji ber wisa ji we re dibêjim zû werin. Alka benerim. Ne fenderin? Bêjam li qehwêne. Ha tamam mütehdit kuru tamam estem cemte hadi roj baş. De başa. Hadi. Tişma. Îro jî em ê fêr bibin bê em bi kurmancî çawa cihê xwe dibêjin. Gava ku mirov ji hevdû bipirse bê ew li kîjan cihîye, hingê mirov cînava ku bikartîne. Ku dikeve şûna navê wî cihê ku em lê ne. Mirov dibêje tu li ku yî? Tu li ku yî? Ez li ku me? Tu li malê yî? Tu li malê yî? Ez li malê me. Yani bi İngilizî wer û bi Fransî û. Bi Kurdî jî dibe
لکو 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 هر جار گرک ل پیوه به جبروی او جهه که امه ناوی ببیجن و ام لینه ام هر جار لیه داتینم پیشیاوی ام دبیجن از لدیار بکریمه Ez li Diyarbekirê me. Ez jî ji Dêrsimê me. Na Ne ji. Li. ez ji Dêrsimê me yani tu ji wî bajarê yî dê û bavê te ji wî bajarê ne tu li wir çêbûyî belkî lê gava ku tu bixwazî cihê ku tu lê yî bibêjî wê çaxê tu li bikartine Ha. Ez li Amedê me. ew jî dibe ez li Diyarbekirê me ez li Amedê me ez li Culemêrgê me ez li Amûdê me ez li Mehabadê me her cara ku mirov navê cihê ku mirov lê ye bibêje mirov lêyê lê dide dike ez li qehweyê me ez li sînemayê me ez li mektebê me Belê. lê gava ku mirov bixwaze neyîniya wê bikarbîne mirov çi dibêje Ez ne li sînemayê me. Ez ne li mektebê me. bijîn we fam kir Belê. Bijîn. Ay ay. Ya çend roj estem vira zanî. Ew law ku birayê xwe tên birayê wî ku rapê wî birayê te kî ye? Azad li ku ye azad bipirse He. azad em dereng man Saat çi ye? saat 8 kêm 5 deqeya Wow. filmê me saat 8 de ye Ez li ku ye? azad li ku ye Ya Azad li ku ye? Saat çi? soza me heye nehat Erê welleyê ya saat 8 sinema dest pê dike, film dest pê dike lo. Weza jî nabe ya, em ê çawa bikin? Spas birêm spas. 5 deqe me ma. espas Erê welleyê. mem çi bikin em jêva xwe Ka- nem hêviyayî bin Telefona bikim. telefon bike 05 22 Ah. Roj baş. Ez Ha Azadim. rojbaş Azad, rojbaş. Kuru Ez tulu li kuy. müsaidim. Hûn dikarin mesajekî ji min re bihêlin ez ê li we Aha. bigerim. çi Mesaj eviye. Oo. Kuru. Em li kahve ne? Ben de tane. Film dest pê dike saat 8'da. ku ye Disa azad derek may bilet cem tane. Kuru kuy. Ha mesaj ne? Kuru em ben de tane ha. Tamam. Kahve kraka sinema tune müderine. de bikre belki ew bigere Ta ha. ew zanî ku em li qehwêna ما سوزامه هبو yani ew zanî ku em li qehwêna مساج شان جراغو em li qehwêna lê em nizanin azad li ku ye نا نال ماله nizanim li ku ye تشكتي مال نبو مال نبو ez nizanim soza me li vira yemin شو زم بورا بوالي كاتون دس درنگ ما يا هر دم وردك ها چند جرام سوز ددن هفدو قد تجار سوزا خان ناگره rast e dereng e ها كام زكي خلق كذا هندس dikeve hundur فيلم دست بيدك أما شبابك يا لقيه يا ha ve saat 8 Üf. am çi bikin saat 8 film dest pê kir سينما ما بيجي آزاد درن كتيا وباور درن كتيا ben de bana kuru em li bende azadin li film nel benda me بس telefonumu sar Ne dikkat? evet alo Bawer. ha Azad Belê belê. kuru tulu kuy Kuru ez li sînemayê me hûn li ku ne? lav dara meka emjil sinemaya Kuru film dest pê kir werin werin. azad li sinemaya lan kuru kişe sinemaya kime tane binin rojdacı cemine Te got em li sînemayê ne ez we nabînim. tu dara ki ma emjil tane binin tu kişe sinemaya ew jî li sinemaya Kuru ez li sînemayê me sînema heval.
Sinema çi? Sinema heval li Amedê. Tılım mali? Kuro sinema heval. المالة أزاد المالة Ne mali? Kuro sinema heval bawer. ها أزاد المالة Ha sinema haval. Erê. Em şu derine çimata nabinir. İçime ez ve nabînim. Kuru kan benerim ha dibine ya dibet sinema ya jateli sinema ya. Kuro zû film dest pê kir zû werin. Bilet cantana. Em cevap bikin. Erêj ber wisa ji were dibêjim zû werin. Benerim ne fendar. بيجهم القهوينا Ha tamam müteahhit kuru tamam istem cemta hadi roş baş. De başa. هدي هدي تشمغ îro jî em ê fêr bibin bê em bi kurmancî çawa cihê xwe dibêjin. Gava ku mirov ji hevdû bipirse bê ewlikîjan cihî ye, hingê mirov cînava ku bikartîne. Ku dikeve şûna navê wî cihê ku em lêne. Mirov dibêje tu li ku yî? Tu li ku yî? Ez li ku me? Tu li malê yî? Tu li malê yî? Ez li malê me. Yani bi İngilizî wer û bi Fransî û. Bi Kurdî jî dibe li ku. Li ku. Li ku. Her car gerek li pê vebe. Ji ber wê ew cihê ku em ê navî bibêjin û em lêne, em her car liyê datînin pêşiya wê. Em dibêjin ez li Diyarbekirê me. Ez li Diyarbekirê me. Ez jî ji Dêrsimê me. Na, Ne ji. Li. ez ji Dêrsimê me yanî tu ji wî bajarê yî. Dê û bavê te ji wî bajarê ne, tu li wir çêbûyî belkî. Lê gava ku tu bixwazî cihê ku tu lê yî bibêjî, wê çaxê tu li bikartîne. Ha. Ez li Amedê me. Ew jî dibe. Ez li Diyarbekirê me, ez li Amedê me, ez li Cilemêrgê me, ez li Amûdê me, ez li Mehabadê me. Her cara ku mirov navê cihê ku mirov lê ye bibêje, mirov lêyê lê dide dike. Ez li qehweyê me, ez li sînemayê me, ez li mektebê me. Belê. Lê gava ku mirov bixwaze neyîniya wê bikarbîne mirov çi dibêje? Ez ne li sînemayê me. Ez ne li mektebê me. Bijî. We fam kir? Belê. Bijî. جديد زاني Mane kurdî hebûname ye. ماضي مية